Şewitandina werzekî bi temamî ji werzê çandiniyê yê deverekê ku jiyana xwe li ser berhemê wî werzî ava dike, mîna cînosaîdekê ye derheqê wî miletê hejar û tawaneke di astê kuştinê de ye ku encamderê wan agiran ji kujer û teroristan gunehbartir in. Piştevanê sereke yê jiyana bêhtirî a welatiyên Rojavayê Kurdistanê berhemê werzê çandiniyê ye ku ew malbata xwedan zevî nebe, dibe ku girêdanek di navbera karê malxwê wê malbatê û wî berhemî hebe. Mîna ew kesên xwedan hesin ji patoz û teraktor û alavên çandinî û çinînê û belavkirina semadê û firoşkarên tovan û çewalan û semad û parçehesinên patoz û teraktoran û kesên karê hajotinê dikin yan dirûna çewalan û kesên şîva wan karkeran dirust dikin û xizmeta wan dikin. Serbarî xwedanên aşê genim û kesên kar li wan aşan dikin, herwiha karmendên sayloyên ceh û genim û kesên barkirinê dikin û kesên ku pirêza dikirin ji bo ajelên xwe tê de biçêrînin û kargehên êmê ajelan û karmendên wan kargehan. Her wiha xelkê ku bazirganiya cilan dikin çaveriya werzê çinîna berhem dikin ta sûdê ji wê yekê bibînin di riya geşbûna karê kirîn û firotinê de. Ciwanên Rojavayê Kurdistanê jî li hêviya wî berhemî dimînin ji bo ku hêlînên xwe ava bikin û dawetên xwe li dar xînin. Bi giştî bazar û jiyana Rojavayê Kurdistanê çaveriya havînê dike ta berhemê werzê çandiniyê ji bo rêkxistina hejmarek aliyên jiyana xwe. Lê bi mixabiniyeke pir mezin, werzê çinîna berhemê dexl û dan li Rojavayê Kurdistanê yê vê salê, sala 2019, ne ji aliyê welatiyên Rojavayê Kurdistanê hat çinîn, tenê bû pariyekî xweş di devê agir de. Ji destpêka werzê çinînê de agirekî bêserûber bi zeviyên amade ji bo çinînê dikeve, bê ku turêgirî li wî agirî bê kirin ji aliyê rêveberiyên li wê deverê xwe bi xwedan şan dibînin û ne rêveberiya ferzkirî ya PYD'ê amadekariyên pêşdem ji rûdanên awarte re yên bi vî rengî re amade kirine û ne jî dewriyên xwe yên karê girtina ciwanan ji bo leşkeriyê dikin kirin xizmeta pasewaniya wan zeviyan. Ne jî balefirên rejîma Esed yên bi dirêjahiya heşt salên cengê li Sûriyê agir bi ser welatiyên Sûriyê de dibarîne, hewlek dan ku avekî li wê agirî bikin yan jî pasewaniyekê ji asman de li wî berhemî bikin yan jî tawanbarên wê yekê bigirin ku hêla sereke ya parastina kerameta milet û welat ji pêwîstîdariyê ew berhem e. Bi hezaran hêktar ji zeviyên dexlûdan li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî tê pêşbînîkirin ku plankirî be tên şewitandin û pê re dilê welatiyên wê deverê dibe pirêza reş ji kul û kederan ku destên vala li hev dixin û dibêjin Xwedê da û Xwedê bir. Bê hêvî, jinên cergşewitî destê xwe li sînga xwe dixin mîna dayikên şehîdan û qîrên wan sînga asmanê diçirîne. Ew agir hat piştî lehiyên zistan û bihareke pir baran ku simbilên genim bi hustekê dirêj bûbûn. Ew agir her wiha hêlînên balindeyan bi hêk ve dane ber xwe û di hin wêneyan de wêneyên ajalên şewitî mîna keroşk û qitkan jî hatin dîtin. Werzê salekê ji çandiniyê li Rojavayê Kurdistanê li pêş çavê hemû cîhanê mîna hemû tiştekî li Sûriyê bû ariya reş, bû xweliyek reş û li ber ba çû. Şêrîn Kîlo.